Biliyoruz ki eğitim bir ülkenin... Partiyen siyasi u saziyen sivil le Diyarbekir'e balekşandın ku perverdeya ji dur ve ango online perskireka perverdeya le Türkiye zêdetir kiriye. U tenê li bajarê Diyarbekirê ji 500,000 xwendekaran tekriben 200,000 xwendekar jî ji ber bêderfetî yek carekî jî nekarîne ji perwerdehiyê sûd werbigirin. Hevseroka duyemîn şaxa Sendîqaya Kedkarên Perwerdeyiya Eğitim Sena Diyarbekirê Zuhal Sezer daxuyand ku ev pirsgirêka bajarekî nîne û li Tirkiyeyê bi giştî bêy ku bi nesaziya perwerdehiya online bê amadekirin bi wê rêbazê perwerdehî dest pê kiriye. Lê ji ber nebûyîna derfetan bi sed hezaran xwendekar piştî pandemiyê ji mafên perwerdehiyê bêparmane. Eğitimlerini bir nebze de olsa yaşadıkları Di pandemiyê de wek hemû jiyana civakî û welatiyan di perwerdehiyê de jî pirsgirêk peyda bûn. Lê rêbaz û şêwaza ku Wezareta Perwerdehiya Tirkiyeyê bijartiye bûye sedem ku nifşekî ji perwerdehiyê sûd wernegire û encamên vê rewşî jî li ser paşeroşa civakê dê bandor bike. Roma jî divê ji ber ku derfetên wan nînin zarok û xwendekar neyên sizakirin û piştî pandemiyê perwerdehiya çakkirinê bêdayîn. Maddeler tarafından tutulmasına biz ne diyoruz arkadaşlar? Zor olma. Perwerdekar û siyasetmedar balekşandin ku derfetên aborî û plansaziyên ku hatine birêvebirin qelsin û derfetên ku hene jî bi awayekî dadwerane û wekhev nayên bikaranîn. Rêvebirekî din ya Eğitim Senê fesî zîrek jî anî ziman ku heta niha rayedaran dikaribûn çareserî ji bo vê pêvajoyê plan bikin. Lê ev pirsgirêk ji nedîtî ve hatiye dîtin amadekarî nehatine kirin. û loma jî niha metirsiyên mezin peyda bûne. Mijara perwerdê jî mijara gel e. Gel jî bi tevdê saziya bi tevdê komela tekildarê ji bo hawê jî pirsgirêka herkesî ye. Em li Dêbolatiya Ewropalê dinin lê derdorê nêrin pirsgirêkê perwerdeyê pirsgirêkê civakê li gor vên şert û mercê pandemiyê sererast dikin. Li ba me jî divê ev hatibûna kirin. Yani 6 me, 7 me, 8 me ji bo amadeya wê dem hebû. Ji bo gîhandina xwendekara de tiştê hewcedarî nehatine kirin. Derdê me ev e, pirsgirêka me ev e. Em divên ku dikaribû bihatana kirin. Hat ragihandin ku nebûyîna di zimanê zikmakî de perwerdehî jî dibe sedema bêdadweriyên mezin û daxwaza perwerdehiyeka wekhevî dadwerane û di zimanê zikmakî de hat kirin. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.